Destpêkê de silovê rêzên xweş Serok Apo hemî miletê Kurdî welatparêz re û hengê însanîn dilxwazî azadiya Kurdistan e. Em silavê rêzên xweş wan re rê dikîn. Û em dibêjin êrişîn ser Rojavayê Kurdistanê ne nuhêge de eva sedsal e ew dest pê kirîn û bi binpêkirina Kurdan tê hatî dest pê kirin. Vêca hemî caran cur bi cur cida cida evan êrişane ser miletê Kurd dimeşînin. Belkî nê salî node heta ku tête nihêge de ser miletê Kurd li Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat hemî derê de yanî ev êrişîn zehmetî miletê Kurd pê re rû bi rû dimênin heye. Em di hemî aliyan de piştgiriya jinên hemî cihên ku bin zulmê zordariya ku yanî dijminan de em piştgiriya wan dikîn. Em ê heta dawî jî piştgirî bikîn. Çimku me jî gelek rojên teng derbas kiriye, me jî gelek rojên nexweş derbas kirîne di koçberiyan de. Em wan koçberan gelek fehm dikin rastî jî em çi vî ji xewa me neyê ji ber wan. Em dixwazîne çi tişta bikeve ser milî me, em ê ji orîkor vî jê re, em ê ji bê re bivîn orîkorî bersiv bidîn. Heta ku em bixwîn yanî em bikarîne dijminê xwe têk bivîn, em ê jê tekoşîna xwe bikîne. Em serê xwe ti caranî ji ji ti dijminên hov re natewînîn. Me li Bakurî jî netewandiye, em li Başûrî jî natewînîn, em li Rojavayê jî natewînîn, Rojhelatî jî em natewînîn û heta ku em bixwîn azadiya xwe. Em ê heta dawî ji tekoşîna xwe berdewam bikîn. Heta ku em karîne rê de biçin em ê ku tekoşîna xwe bikîn. Heta ku em bixwîn serxwebûn û azadiya xwe em ê piştgiriya li her çar parçeyên Kurdistanê de kî derê bi bila bi wê derê bitin cihî bikeve bin xeteriyê de em ê alîkarî û piştgiriya we bikîne. Em dibêjin ji hemî miletê Kurd re serkeftin. Em dawî de Em bonga xwe diguhênîn hemî rêxistin û sazî û dezgehên hemî Kurdan û hemî miletê Kurd û îlkî derê parçeyên Kurdistanê bitin. Her kesek bila li şeref û rîmeta xwe xweyî derbikevitin. Bila her kesek rave ser piyan de ku dijminê xwe hov têk bivine. Em serkeftinê ji hemî miletê Kurd re dixwazîne, ji wan şervanan re ên hêge li ber xwe din û ji hemî miletê Kurd û gerîlayên serî çiyan re her kesê re. Silavê rêzên xwe diyar dike. Êrişa ser gelê Rojava hatî kirin ne êrişeka ku mirov bêjî ji rêzê bû, ne êrişeka ser parçeyekî Kurdistanê ye jî ser Kurdekî ye. Giştî ser însanekî bêjî ez Kurd im. Ji bo Kurdîniyê tekoşînê dem ev êrişe ji bo wê hate kirin. Çunkî sala ye mirov bêjî tin miletê Kurd her penaber e û her bin zulmî û zoriyê de maye. Hema Kurdekî li erdekî serê xwe rakir tabî tehmila dijmina nagirî. Mirov nebêjî ji parçeyekî dijminî jî her dijminekî kî derê bît rastî naxwazî çi Kurd li çi erda bike gehîte hedefa xwe. Ji bo wê rê êrişa ser Rojava hatiye kirin em bêjîn. Ne êrişeka ji rêzê jî bû, ne êrişeka bi destê çetê mirovê jî dewleta tirka bû, çetê navnetewî ne, ne giştî jî. Hemî parçê dinyayê ev çete rastî rakêne. Rakêna va çeta jî ji bo çi hazirkirina wa û amadekirina wa jî ji bo tinekirina kurda ye. Naxwazin taybet taybet kurd miletê bindest çi cara wekî azadiyekê jiyan biket. Çimkî eve sih sal e em wekî wargeha Kampa Rostemcîdî em mihacirîn. Nika em bêjin Kampa Mexmîrê sih sal e mihacir e ji ber polîtîkayê dewleta Tirka mihacir bûn eve sih sal e li ber xwe den eve kampa şeşê heftê em lê heta ku li vê derê nika em cih bûn. Ê hemî bi destê dewleta Tirka tê tekirin. Eynî Rojavayê Kurdistanê çimkî Kurdistanekê mirov bêjît wekî Kurdekî azad eve çend sal e wekî azadiya xwe jiyan dikin. Çi qas baskî li ser hebî, êrişê dijmin jî ser hebî bes hemî gel bi hev re jiyan dikin navê de nabêjin eve Kurd e, eve Elewî ye, eve Ereb e her însanekî ku mirov bêjî tu li menteqa Sûriyê bîtin xwe havêtî pejanê Rojavayê Kurdistanê. Ew hişmendiya dewleta Tirka xilas nebûye. Çimkî naxwazî çi Kurd li çi erda bi. Azadiya xwe jiyan bike. Nike Kurdistan em mirov bêjî Kurdistaneke wekî ew jî bêjî parçeyekê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê. Ev e 12 sal e wekî xweseriyekê mirov bêjî tu li wêrê Kurdekî wekî azadiya xwe jiyan diketin. Ji her cihekî her kesekî xwe avêtî pejanê wê rastî her kesekê dihewînî nav xwe de. Çi milet bî, çi kes bîtin, nav çi ferq û cudahî nav de nîne. Nabe ev e Kurd tenê ye. Her kesekî ku li Rojavayê Kurdistanê wekî dibêjin nav de we jiyan diketin, xwe havêtî mirov bêjî heta nav pejanê Kurda. Rastî em niket bînîm çave xwe. Însanê may destê çeta de çi serî tînin, çi lê dikin. Heke mirov hêdî li we dîmena rênî wehşetî jî derbas bûye. Ê heke dewleta Tirka bêjît ez însan im, ez ji bo însanetê kar dikim. Ew wehşetiya tê tekirin ew çetê dewleta Tirka çetê dewletê navnetewî ne. Rastî mirov hêdî we wehşetiyê însan tehmila wê naketin. Mirov lê dirênî tu birîndar it xestê de çin Tu tarremet kewêtînî. Tu ge însana bîv ereba vefsaxî girêde gêrînî. Ereke wehşeteka dinyayê de hebîtin eve ye. Ji bê wê zêdetir hêdî ne çi nav nîne mirov lê biket. Ê mirov çi bêjîtin rastî jî ez bêjim ê tirsa wa jî jî çi ye? Ev felsefa mirov bêjîtin ya rêbertiyê Ev sîstema ku li Rojava dixwazin bête damezirandin, xweseriyekê her kesek tê de jiyan biketin, çi miletê bindest li kî derê bî tê de jiyan biket. Ê tabî tehmila dijmin a bê xwe nagirîtin. Tirseka we ji vê heye, dibêje heke kurdek li cihekê bigehîte heqê xwe, Ê tabî pêr bercewendiya wan nayêt, ji bo wê rê naxwazin çi kurd li rastî mirov bêjî tu li cihekî jiyan biketin. Em ji dil û can em wa silav dikin, em hel piştayne hindî ku ew hebîn, kurdekî sax bît çi cara bila kesay nebêje ez tinê me, kurdê rojava jî ne tinê ye, çi kurdekî xudan şeref û namîz bît li kî derê bî bila bît, ê gerek e ji dil û can piştgiriya xelkê Rojava biket. Em jî wekî Kampa Mexmîrê ji dil û can em heta ku heta ku ev Kurd e negehîta azadiyekê em ji dil û can piştayne. Em çi cara dest ji tekoşîna xwe naberdein û bila çi car jî dayikê Rojava nebêjin em tinê ne. Em hemî dayikê şehîd û şervan a û dayikê welatparêz yê bêjî dilê min ê pêşî ji bo azadiyê. Em li pişt wa dayika ne çimkî hem malbateka me bêjî Rojava hêdî nemaye du şehîd û sê şehîdê tû neyî. Em jî wekî dayikê şehîda û em bêjîn heta ku em jî saxîn em dest ji doza xwe naberden. Dest ji wê tekoşînê naberden ya me sih sala li ber xwe day û em ê bê miletê Rojava jî. Çiqas dirêj bî bila dirêj bît, heta ku em negihîn azadiya xwe em hev re em hemî jî ê gerek em dest ji tekoşîna xwe neberden bila nebêjin em tinê ne û em hel piştay ne û em çi cara jî dest ji azadiya rêbertiya xwe û geylayet xwe û rêveberiya xwe ser naberden heta ku em negihîn azadiyekê çiqas êriş hebin çiqas wehşet hebin rojekê jî eva wekî tewîs nedaye negotiye em dê an tirsek jiyan nekiriye. Bes dîsa ve jî em her dest ji tekoşîna xwe gerek em neberdin û em her tekoşîna xwe berdewam bikin heta azadiya Kurdekî azad û serokatiyeke azad gerek em dest jê neberdin.